Gudarên hêja, veke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzinivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sovêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de gudarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û berhemeke Nadoyê Xudo Maxmûdov bikin ku gelek salan bûye wezîrê Komara Ermenîstanê. Hûn vê gotarê dikarin deng jî bibihên. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. Di nav helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sovyeta berê de hin kes hebûn ku di daîreyên dewletê de karên serokatiyê dikirin û ne wek hinek welatan ku Kurdek di daîreke dewletê de kar dikir an gerekê di hêla mafê gelê Kurd de wek dewletê bifikiriya an jî bi kêmanî Kurdayetî nekira. Kurdên me ku di cihên here bilind de kar dikirin pêşî wek Kurd dihatine naskirin, dû re wek serok. Ji bo nimûne Profesor Sahîde Îbo bizîşkê Komara Ermenistanê yî zarayî sereke bû. Mamosteyê zanîngeha doxtiriyê bû, lê her kesî jî zanibû ku ew Kurd e û çend pirtûkê wî yên helbestan û romanek bi Kurdî derketine. Ûsifê Beko di dadmendiya komarê de serekî beşekê bû. Lê pêşketina edebiyata Kurdî ser her tiştî re digirt. Ji ber wê jî gelek pirtûkên delal nivîsîn û ji nesletên Kurdan re hîştin. Semend Siyabandov cîgirê wezîrê malhebûna gundîtiyê bû li Ermenistanê. Mêrxasê Yekîtiya Sovyet bû. Lê pirtûkên wî yek ji wana ya bi sernivîsera Xecê û Siyabend xemla edebiyata me ye. Wezîrê Nadirî mamosteyê Unîversîteta Yêrêvanê ya dewletê bû lê yek ji wan çend nivîskarên Kurd bû ku di salên sîyî de dest pê kir bi zimanê kurdî nivîsand û bi helbest, çîrok û piyesên xwe ve bû hezkiriyê xwendevanan. Lê di vê derecê de Nadoyê Xudo di ser gişkan re bû. Ew 20 salan wezîr û cîgirê wezîrê Ermenistanê yê transportê bûye. Di aliyê nivîsarê de karê herî mezin ku wî kiriye, ew pirtûka gelê Kurd e ku sala 1959 bi zimanê ermenî derketiye. Bi naveroka xwe û bi kemala ilmî ve heta niha jî pirtûkên wisa delal û giranbiha derneketine. Lê çi mixabin ku heta niha jî ew bi kurdî nehatiye wergerandin. Gelek pirtûkên wî yên edebî bi zimanê ermenî derketine, yek ji wana bi kurdî çap bûye, Balçemk. Lê gelek serpêhatiyên wî yên bi zimanê kurdî di almanaxên kurdî û di pirtûkên dersen yên kurdî de çap bûne. Nadoyê Xudo Maxmûdov welatparêzekî mezin bû. Tê bîra min gava me bi navê Komeleya Xwendekaranî Kurd li Ermenistanê civînên kurdî derbas dikirin, ew di her civîneke me de hazir dibû û bi şêwr û temiyên xwe ve helan dida me, piştgiriya me dikir, bi karê me ve şa û firnax dibû. Ne mînanî hinek ronakbîrên bizdonek ku me di nasyonalîzmê de gunekar dikirin, Bona ber dewletê xwe xweş bikin an jî wek kurd dibêjin kûtê xwe germ dikirin. Nadoyê Xudo sala 1980 ji diya xwe bûbû weke 90 sal emir kir. Tu kul di dilê xwe de nehişt û bi dilekî rehet çû gorê ji ber ku ji miletê xwe re çi ji destê wî hat kir. Niha jî kerem bikin serpêhatiya Nado Maxmûdov ya bi sernivîsara duyê Ocaxa Temrî bibin. Miho bedhal bû. Gelek wext bû ketibû nava ciya. Hekîmên eşîretê digotin ku ew nexweşiya giran e û gumana qencbûnê nedidanê. Laqirdî nîne ku 90 salî emir bikî ew jî bona merivekî mînanê Mihoyê ku hezar derd û kul dîtiye wana digo. Meriyên ku dihatine ser nexweş ber dilê wî de dihatin digotin, Merî ku heye di dinyayê de mêvan e, tê û diçe. Dinya jî sifrekê wisa ne ku merî çê têr nabe û naxwaze dest jê bikişîne. Hez dikî hezar sal jî derbas be hesab yek e, ji emir şîrintir dinyayê de ti tişt tune ye. Miho jî zanibû ku yê çûyînê ye. Wele ruhistîn çok daye ser qefesa min, dixwaze ruhê min bistîne. Bi texmînina min êdî vê nivînê ranabim, ewî bi bawerî digot. Çend rojan pêşiya mirinê ewî temî da jinê û kurê xwe yê mezin ku paşî mirina wî wek ku wî digot heq û hesabê wî dadin û deyndarê tu kesî nemîne. Ku li wê dinê ruhê wî hêsa be. Gava bi hûrgilî temî wesiyetê xwe kirin, ewî demekê çavên xwe girtin. Paşê xwest ku gazî Qasoyê kurê Mîro bikin, bîne cem wî. Neferên malê bi ecêbmayî li hev nihêrîn, ka nexweş wê çi ji Qaso re bêje, yanê jî çira nişkêva wî kete bîrê. Deynekî bavê wî li ser min e û heta ne mirime bi xwe gotî wî deynî bidim Miho got. Qewman xwestina wî pêk anîn. Xêlekê şûnda Qaso hate hundir. Gava ewî kalê nav nivînayî nexweşî hezê ketê dît, nêzîkî nivînan bû, destê wî tenê hestû çerm girt û bi dengekî keser gotê, Halê te çi ye apo? Zehf xirab im law halê min tune. Bû nêzenêza wî paşê vegeriya ser neverên malê, ew dane fehmkirinê ku wana tenê bihêlin. Gişkan gurra nexweş kirin û ji hundir derketin. Qaso law, min gazî te kiriye ku surra gilîkî ji te re bêjim. Lê hêvî dikim hetanî ku te sê gû bidî apê xwe, çimkî ew çi ku ez ê ji te re bêjim, wê li te gelekî çetin bê. Eva 20 sal e ku tu bûyî. Ji wê rojê eva 20 sal e min surreke mezin veşirtiye. Dereqa wê yekê de tenê li jor Xwedê haş pê heye, jêr jî ser vê dinya me ye neheq ez haş pê heme. 20 sal e ku ev surra mînanê pişîka ku bikine çewal, şev roj ruh û dilê min pencero kiriye. Xwestiye derkeve lê min ber xwe daye nehîştiye derê. Hezingeke kûr li kalê hat. Qaso law ku pêşiyê ewqa jî pak guh nedida ser gilê wî û tenê guhê xwe li kalê ber mirinê dianî, gava dereqa wê surê de bihîst, bêsebir gote kalê. Paşê apo paşê çawa bû qisa xwe bêje. Erê, min dereqa wê surê de digot hergê wê mîrata surê nîbûya ez ewqasî zû ji qudûm nediketim. Min ê hela gele wext emir bikira. Alîkî va jî bavê te yê rehmetî tabetiyê neda min. Wext bêwext tê xewna min. Melûl melûl li min dinêre û dibêje, Ay Mihoyê bêbext, çira tu ewqas wext sirra meriyê ku ez kuştime dîhar nakî? Gelo kengê dinya wê li nemerdiya wî mêrkujî pê bihese? Nexweş hezingeke kûr rahişt û xwe kerr kir. Di alîkeyî va ji wî re çetin bû ku ewqas dirêj xeber de. Aliyê mayîn de gelek çetin bû ku ji kur re bêje çika kê bavê wî kuştiye. Xwesma wexta tê derdixist ku ew jî di wê yekê de gunekar e, gava di wextê de ew sir nedaye diyarkirin. Qaso tevlihev bû. Pêşiyê ew di cihê xwe de bû risas. Tu tişt nedidît. Tu tişt nedibihîst, tu tişt fehm nedikir. Demekê ew dêrî bûbû. Paşê di ser hişê xwe de hat û hêja fehm kir ku derbeke çiqasî giran gihîştiye wî. Demek tu zanî kê bavê min kuştiye erê? Ewî bi dengekî girî ji kalê pirsî. Miho neyseyê serê xwe hejand û da fehmkirinê ku erê, belê, ewî ew yek zanibûye. De te çira xwe ker kiribû, kalê bêîsaf, ka bêje te çira ewqas sal ji me re nedigot û bi wê yekê ve te komek daye merivkuj ku bê ceza li robarê dinyayê bigere. Çira te nehiştiye ku bavê min ê belengaz hêsa di mezelê xwe de bistirê ku tu jî hêsa bijîtayî. Qaso ji hêrsa reng avîtibû, bîna wî diçikiya. Ew lêlê bû kalê ber derê mirinê bixeniqîne lê ber xwe dida. Bi kuştina kalê ewî tu tiştek li ser tiştekî nedixist. Wê usa jî navê dijmin neheziya. Lazim e wexta hela nexweş dikare xeber de, Qena navê dijmin ji wî bihese. Lê nexweş xwe kerr kiribû, caba tu pirsekê nedida. Çavê xwe girtibû û ancax bîna xwe dikişand. Çawa dihate kifşê qewata xwe ya kutasiyê berevî ser hev dikir ku temamiya rastiyê bêje. Lê Qaso tirê kalê ketiye ber mirinê û tirsiya ku sor wê dîsa neyê vekirinê. Ewî halê nexweşî giran ji bîr kiribû desta wî dibû qolên milêd wî, dihejand û hîvî dikir, Apo can bêje, zû bêje kê bavê min kuşt? Navê mêrkuj bêje apo. Nexweş giran giran çavê xwe vekirin. Te min got hevekî sebir ke da, nefes tê bikişînim heyran, kalê wa bi dilmayî got. Halê min ne halê te ye. Min lema gazî te kiriye ku ji te re bêjim. Xwe min bona tiştekî mayîn gazî te nekiriye. Paşî vê gotinê kalê dîsa hevekî kerr bû, wê şûnda bi dengekî ku te digot ji wê dinê tê gilê xwe yê nîvcî dûmayî kir. Êvar bû law, min garan zû anî gund û çûm derketime ser rêya gêlî. Sekinîm ku çavronaya bûyîna te bidime bavê te û mizgîniya xwe bixwazim. Nişkêva baraneke hûr barî. Ez ketime bin zinarê li kêleka rê. Ji wê derê temamiya rê dihate kifşê. Îdî tarî ketibû erdê. Ez fikirîm ku Mîro îdî dibe neyê, mala wî kirivî xwe maye ku wê şevê li wir bimîne. Ez difikirîm ku baran veke herime malê. Ez î di mitala de bûm ji nişkê ve di aliyê gund de qeretûyek hate kifşê. Hebe tune be ew jî bona mizgîniyê di vê baranê de ji mal derketiye ez fikirîm. Lê gava ew nêzîk bû min dît ku ez şaş bûme. Ew qaçaxê eşîreta me yî lapî eyan bû ku tiving avîtibû milê xwe û pêş de diliviya. Oho çika çi qelpê xirab ketiye dilê wî bê Xwedê. Çika kîjan belengazê bikeve çema wî nepakî ku mînanê gurê birçî bona nêçîrê rojên ewreyî digere. Ez dîsa fikirîm. Tabetî nedikete qaso û ewî nikaribû di ciyê xwe de rehet bisekiniya. Depa kapo min fehm kir, dibe ewî qaçaxî bavê min kuşt. Deka navê wî bêje, ez navê wî zanibim ew ber gilê kalê de hat. Kuro law, min ji te re got sebir bike da, nexweş lê hilat. Tu yê her tiştî bi sirê bê bihesî netirse. Ez ê her tiştî bêjim, hetanî navê mêrkuj nebêjim, ez namirim. Erê, Miho giliyê xwe dûmayî kir. Ez ha difikirîm ku ji cihê xwe derêm yan na çimkî ez benîadem bûm, ez jî ditirsiyam. Ji nişkê ve min dît ji dûr ve mîro xuya kir. Ez hela ji bin zinêr derneketibûm, gava bû qirçîna gulê û mîro ji stûyê hespê de hate xwarê. Ez ji tirsa di cihê xwe de bûme kevir, lê mêrkuj firqas kir. Guhdarên ezîz, ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sovyeta berê we vê carê guhdariya jînenîgarî û berhemeke Nadoy Xudo Maxmûdov kir ku gelek salan bûye wezîrê Komara Ermenîstanê. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernameyê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. me dere bi şare rabe sibê nava wêlan weşîne tê da way bayê xwe bide beze moyê gozê qese bêre girge reva wa direve Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Hetanî bernamaya nû bimînin di xweşî û silametiyê de.